Navê wê keleha jor çi ye? Pîr Eyşan. Vîdeoyeke nû merheba ji wer. Êdî ber bi havînê ve em diçin. Rojên biharê dawî ne. Giya bi hêdî hêdî hişk dibe em jî ji Amedê derketin û dîsa ber bi geliyê Dîcleyê ve derketin rê. Ez û hevalê xwe yê rojnameger Azad em bi hev re ev car hatin bi motor. Niha ciyê ku em lê ne û riya ku em ketinê cara yekem ez ketime vê riyê. Ez nikarim ji we re tehrîf bikim bibêjim di filan cî di filan cî de hatim lê niha ez ê vê riyê berdewam bikim û em ê xwe berdine ber çem. Berê ez hatibûm ji hemberî ve hûn dibînin ji riya hemberî ve ez derketibûme rê û hatibûme heta van dera min hin kêşan kiribûn lê ev car min xwest ku ez ji aliyê din ve derkevim rê û xwe berdim ber çem. Nizam wê rê hetanî ber çem biçe an neçe. Eger we biçe ji xwe ez ê nîşanî we bidim û li wir jî em ê hinekî bêhna xwe berdin û têkevine avê. Hinekî dengê xwezayê û rengê xwezayê nîşanî we bidin. De baş e, niha ez ê li motor siwar bibim û em ê riya xwe berdewam bikin. Belê niha em motorê xwe dişixulînin û dewam dikin. Xwezil ciyekî binê darê hebûna ya. Alsa. Xwe nebe. Kabise. Ha. Wala eger ciyê xwar hebe kabise. Belkî cîkî hênik hebe em motorê xwe deyne binê darekê tu zanî. Ha va heye. Rê rê. Oo. Zanî a te vir paya ve ez ê adey me binê wê dare ha. Belê me xwe berda kêleka çemê Dîclê. Em li Amedê ne. Cîkî wisa xweş. Hem dengê xwezayê hem dengê çivîkan û siya darên çinarê û ava çemê Dîcleyê tev di nava hev de ne. Terpilî navê diketin. Erê. Wala li gor şile dibe ku heya vê derê tê av. Ne wisa? Ji ber wê em ê çanteyê xwe wan deyne cîkî dûr û bilind hema ku me nêrt av hat em ê zû zû ji nava vê derkevin û rayne çantekê xwe û têkevine rê. Azad çawa ye? Xweş ev der. Ne wisa? Tu binêre ji xwe re li vê rihê binêre. Kuro. Ruh û çiqiliyê darê tev gihîştine hevê bûye yek. Zanî em dikarin hêj berdewam bikin ema tibiya me bî em li vê derê ji xwe hinekî têkevin avê. Ha te got çi? Em hatin çem. Hûn dibînin çiqa zelal e. Cemidiye. Û binê avê jî car dime perîşaniyê dibin. Avê Awayê teyrekî baz li jorê li nêçîra xwe digere. Ev der kûrtir a xwe. Ew der kûr e. Ez ê niha werim ez hinekî kêşanê bikim. Ha Azad, tu poşman nebûyî hatî ne? Na le gelek xweş e. Kûr e jî. Heke na tê çi bikirina li malê? Ne wekî xuya dike. Belê. Û kes tune. Erê kes tune ji min ji me her duwa pê ve. 2000 sal, 3000 sal berî îhtimaleke mezin mirovên ku li qiraxa vî çemî ji xwe re şikeft kola bûn û weke mal tê de diman havîna xwe berdane kêleka vî çemî û hem Mehsî digirtin ji wina ku bixwin û hem jî avjenî dikirin û ava xwe jî ji vî çemî dikişandin. Çemê Dîcle ji roja mirovahî ava bûye û heya îro çavkaniya jiyanê ye. Sor gülkedvarin narine oy narine nare oy nare narine oy narine sor gülkedvarin Tüke wal ser helimne nare vay nare Tüke wal ser helimne Sor gülkedvarin tüke wal ser heline nare hey nare tüke wal ser heline sor gülkedvarin Melhem al ser birine nare vay nare Melhem al ser birine Sor gülkedvarin melhem al ser birine nare hey nare وملحم al ser birine Sor gülkedvarin Sor gülil nav cenine nare vay nare Sor gülil nav cenine Sor gül cedvaren, sor gül il nav cenine. Û narê heynarê Sor gulê li nav cinînê Sor gul jê dibarê. Heval û dav biçîne narê weynarê Xelkîno em biçîne. Sor gul jê dibarê Heval û dav biçîne û narê heynarê Xelkîno dav biçîne Sor gul jê dibarê. Geliye kavvale kure unare veynare Geliye verane kure. Sor gul jê dibarê Geliyê qewalê kure narê heynarê û geliyê wêranê kure Sor gul jê dibarê. Şeşxana bulavre lovre unare veynare Şeşxana bulavre lovre Sor gul Jê dibarê şeşxana lûre lûre narê heynarê şeşxana lûre lûre Sor gul jê dibarê. Kutke navre u qesture unare veynare Kutke navre qesture. Sor gul jê dibarê Xudkê narê û qesture narê û heynarê Xudkê narê bi qesture Sor gul jê dibarê. Henure kavme dure unare veynare Rabere kame dure. Sor Gul jê dibarê Helûrê kavme dure û narê bi heynarê û raberê kavme dure Sor gul jê dibarê. Em xwe re têr ketin avê niha em derketin em ê qehwekê çêkin. Em ê vêga. Tu ava çem çêdikî ne wisa? Erê erê ava çemê Dîcleyê. Heta tenciyekî saf xweş bû. Ji bilî dengê çûka jî tiştek tune. Erê. Tamam. Xweştir. Spas. Baş e. Xwedê heyat e. Em rabûn em ê vegerin em em li vir dît got du kûçik jî hatine li kêleka me ji xwe re di binê siya van daran de wisa xwe dirêj kirine radizin. Li cihê wan xweş e. Belê em îro jî hatin dawiya vîdeoyekê rojeka xweş bû heqeten hem ava wê hem cihê em hatibûnê sav xweş bû. Me xweş wext derbas kir bi qenderê pêşeş saeta ye em li vê derê ne li kêleka çemê Dîcleyê. Azad Heval Emnî Ajansê ye belkî hûn dinasin. Êdî em ê ber bi Amedê ve bizîvirin. Heya vîdeoyeke din li xwe baş binêrin û bi xatirê we. Navê vê mintiqê çi ye? Navê vê re çi dibêjin? Kelê ye na? Navê wê keleha jor çi ye? Ew keleha jor. Erê. Pîr Eyşan. De baş e. Xwe baş binêrin. Wala em ji xwe re hatin ketin avê hinekî me jî bêhna xwe berda û vêga em dizîvirin diçin. Sax bin abê. De baş e li xwe baş binêrin. Xatirê we. Tamam e. Hazirî. Germe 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 Her babê o germe Hemen sesal mirhane sen yerme Sen sal mirhane Serverme Sesat mirhat ne serverme Sesat mirhat ne serverme Mevla'ya. Mêran şeverme. Haydo medo medo me Aliye babe o من 300 مربونه کنیوم 300 مربونه. Kovome 300 merhune kovome 300 merhune kovome. رویش با میران لایوم روید با میران لایوم. Reviş boy meran lome Reviş boy meran lome. های صبر ساره سیاره علیه و بابه و. Sare.